Ser vê mijarê em ê mêvendariya mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Mistefa dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de bizanibim Tirkiye roj de li ser encamdana operasyona leşkerî niha ev e ji bîstê mehê ve ya ezmanî dest pê kiriye û heta weke niha jî berdewam e û dibêje ku ew ê ya bejayê jî dest pê bike. Li vê derê em bêjin Tirkiye Pkk weke behane bi kar têne yan jî pkk rastiyeke Rojavayê Kurdistanê? Mamosta Mistefa ger dengê min dibihîzê? Belê ez talê pê hesêm yanî min giştî Baş mamosta Tirkiye Tirkiye ji bîstê mehê ve êrîşa asmanî li ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û heta weke îro jî berdewam e. Roj der ser encamdana operasyona bejayê jî. Dixwazim destpêkê de bizanibim Tirkiye ango pkk Rojavayê Kurdistanê rastiyeke yan Tirkiyeyê weke behane bi kar têne ta ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Belê silav bo te û karmendê arkê. Bi rastî cidiyetekî cidiyetekî tam li cem Tirka heye vê carê ku bixwazin yanî êrîşekî bejayî jî bi kar bînin. Lê bi qenaetê min ew îcazeyê Emrîkî Rûsî heya wek ku tê naskirin heya niha nehatiye dîtin ji bo Tirk ku wê êrîşa feretir bike. Bi qenaetê min yanî Tirkî li hinek bihane digere ku ji xwe re têxe destê xwe û bike sebeba êrîşekî fereh li Rojavayê Kurdistanê. Bawer im yanî ew yanî ev hinek hucet in yanî meselê pkk û ew feqîra ku li Stenbolê çêbû ez dibêjim febrekake febrekakî Tirkî ye Tirkî Îro yanî hebûna Tirkiyê li ser Behra Spî û Behra Reş cîkî stratîjî ye û bi herba Rûsya ser Okrayna bi qenaetê min Tirkî dixwaze yanî îstîfade bike ji vê hala ku hatiye çêkirin çi bi nisbetî Ewropiyan û Okrayna û Rûsya çi bi nisbetî herêma navî tiştê ku îro li hundirê Îranê pêk tê. Bi qenaetê min Tirk gelekî bi tirs e ku şoreşa aştiyane ya hundirê Îranê ku xelkê çi Kurd û Ereb û Faris û Azerî û Bilûç hemû pê rabûne, bawer im yanî ev Tirkî wek xetereke zexwat bûne ji ber ku guhertina ji wir çêbe ew guhertin Cûzekî mezin jê li mesleha gelê Kurd e, ewa dixwaze yanî rêgiriyê li van mesela bike ji niha ve bixwaze hinek muadelata biguhere belkî musteqbelen bîtir li mesleha wê were. Ez dibêm ew îcaze niha nîne ez benî. Mamosta Mistefa li vê mamosta mamosta Mistefa li vê dirê bes dixwazim te amaje bi xaleke kir yanî pêşveçûnên Îranê Yek ji sedeman e ku Tirkiye rij der ser encamdana operasyona leşkerî Rojavayê Kurdistanê. Belê muekked, muekked yanî niha li ber çavê her însanekî siyasetê de xebatê dike dibînê ev şoreşa aştiyane li hundirê Îranê nayê sekinandin. Nê sekinandin Yanî bi rengekî xwe êdî distîne. Hêdî hêdî yanî li ber çava ye ku ev rejîm rojekê têk biçe. Wextê wa be wez'ê Kurd baştir dibe. Eva ne li mesleha Tirkiyê ye ku ev wez'ê nuh bê meydanê. Ya dîn yanî Tirk bi qenaetê me ne bi hacetî zêde bihana ye ku ku ji xwe re bike sebeb ji bo êrîşê Rojava bike. Ji ber Rojava tevî em hemû dizanin. Îdarakî hinekî çewt e, ne di xizmeta gelê Kurd û pirsa Kurdî de lê tevî wê Tirk wa dihesibîne. Ev rêveberiyekî Kurdî ye. Li Rojavayê Kurdistan wed'ek heye, ew dibînin yanî tu bercewendiyê wan lîne tevlî ku ev bahaneyên ku ewna didin Tirkan ji bo êrîş bibin berî niha li Efrîn û dûra Serê Kanî û Girê Spî carîn eva bi kar tê. Bi nisbetî Tirkan û hiceta sereke ye jê re ku kar yanî heq bide xwe carekî din êrîş bike. Carna wê bibêje madda 51 ji Mîsaqa Wan Mutehîde carna tişkî dî dibêje. Evna gişî hicecê wilo ji xwe re tê meydanê. Ew Tirkî dibîne musteqbelekî hinekî bi aliyê wilo tê naskirin ku wez'ê Kurd wê baştir bibe musteqbelen. Ewa rêgirî lê dike ji niha ve ku nehêlê ew tiştên ku li mesleha Kurd were qedexe bike. Qenaetê min a sereke ev e. Lê yanî li vir helwesta Emrîkî û Rûsî terê dikare Tirkiyê mena bike ku êrîşekî fere li ser Rojavayê Kurdistanê bike. Gelo li vir yanî wek. Mamosta Mistefa ez ê bême ser helwesta Emerîkî em bêjin ya Rûsî. Li vir de dixwazim wê çendê bidime xuyakirin yanî behaneya Tirkiye yan sereke ew e ku PKK li ser sinûrê wê heye Rojavayê Kurdistanê. Yanî hevdemê damezrandina PKK ku îro PYD li şûna û rêveberiya baskên PKK'ê li wê dirê rêveberiya PYD ya ku te nav lê kir li şûna ku wa behaneya ji bo Tirkiye nehêlin îro damezrandina PKK vejandin wêneyên Ocalan bilind kirin yanî ev xwe çi nameyekê didê Tirkiye çi behaneyekê bêhtir bihêztir dike eger di ser wê rawestê. Belê ji xwe yanî xelatiya mixabin xelatiya vê ku nav xwe dikin Partiya Kargerê Kurdistan ji xwe xelatiya sereke ya wa ye ku roj bi roj we bahanan dike destê Tirkan. Yanî tevlî ku pkk bê çi PYD bê çi qesd bê kesekî rojekê fişekek balê Tirkiyê ve naavîtê. Tefcîr ew peqîniya Istenbolê car dîn ne pkk kirê tê naskirin wek wek ku tu li rokê binêrî însaneke bi DAIŞ ve girêdaye ne ne şixulê Kurda Kurda wan nekirê û ne pkk kirê ne kesî dî kirê bes hebûna vana wekê wek rêxistinekî ku di lîsta îrhabê de Tirkî ji xwe re bi kar tînê. Tirkî wana bi kar tîne, belkî di binê masê re yanî hinek pêwendî jî hebin ku van rengê xerab winin meydanê ku Tirk li dest wê de bana kêf be ku êrîş bike. Tirkî dixwaze yanî ne rêveberiya PYD û çi bê qebûl nake nisbetî Kurdan. Mamosta we di bin masê ve wateya gotina te em karin bêjin ku Qesede ango ku fermanê xweşxwendî li wir degirê rasterast bi hemahengî digel Tirkiye va çalakiyên ku wêneyê Ocalan tê de bilind dibe salvegera û damezrandina pkk tê vejandin bi hemahengî digel Tirkiye tê kirin ta ku Tirkiye bi henawê bihêztir bibe. Belê. Belê muekked e, muekked e. Lê qesdê min yanî evna gişî yanî ez dixwazim tiştek wilo bê zelalkirin. Pkk hebe nebe, heko PYD hebe nebe, Qesed hebe nebe, Tirkî nahêle, naxwaze wez'ekî kurdî li ber çav bê çêkirin, bê avakirin bi rengekî siyasî, çi rêveberî mixabin yanî di destê însanê xerab de na, lê yanî Tirkî nahêle, nahêle, bi bawer im yanî nahêle wez'ê Başûr tenê wez'ekî Destûrî ye, girêdayê bi hikûmeta merkezî, destûr heye, îqrar kirê wez'ê wan û tevî wê jî çavsorî lê çêdibe ji aliyê Tirkê ve. Ez bim yanî Tirk ne bi hecetî va mesela gişî, ew naxwaze wez'ê Kurd pêş keve, wez'ê Kurd çê bibe. Îro tiştê li Îranê çê dibe bîtir di aqilê wê na de rengek tê naskirin ku wez'ê Kurd muhtemel e, mumkîn e yanî heko têk biçe rejîme Îranê wez'ekî nuh were meydanê. Mamosta Mistefa ez dixwazim vê dê li ser yeknerînbûna yan ku yekgotina Mezlûm Kobanê û Erdogan tişrovê bike. Erdogan dibêje ew ê kerîdoreke ewlehî ava bike. Li aliyekê dî Mezlûm Ebdê dibêje avakirina kerîdora ewleh li ser sînor pêşniyara me ye, pêşniyara weke qesedê wa pêşniyar kiriye. Divê ango baştirîn çareserî ji bo rêgirîkirinê li operasyonên Tirkiyeyê yên asmanî û yên bejayî bijîkirina rêkeftina 2019 e. Heyvê li dema ku rêkeftina 2019 an tê werê bicîkirin, wateya wê çi ye? Mezlûm Kobanê daxwaza bicîkirina wê rêkeftinê dike. Wateya wê çi ye? Rojavayê Kurdistanê çi wateyek jê re dimênê Rojavayê Kurdistanê? Her xerab e, çi ku Mezlûm gotibe çi ku Tirkî wekû wî yanî projeyê han ji xwe re şîrove dike. Rast e ew ew rêkeftina 2019 Navbênê Emerîkan û Tirkan re çêbê, ji alîkê navbênê Rûsan û Tirkan re çêbê. Ne mubaşer bi Qesed re çêbê. Bes hatê gotin yanî gerek Qesed dûrî sînor bikeve si kîlometr. Bes mewdû bi qenaetê min ne ser vê sekinê. Ez îftîraz bikim min doh nivîsê ji ji Pas News re va neşir bûyê. Ez ez wa fêm dikim. Heko Qesed bikişê gelo Tirkî wê wedayê Kurdan silemetê de bihêlê wê ew yanî grûpên çekdarê ku di wê ve girêdayî wê derbasî Rojava nebin wek ku Tirkî dibêje wê çend bajarê nuh ji ava bike li Rojavayê Kurdistanê ji bo Ereba wînê têxe û va çekdara têxe gelo. Yanî em li vir dipirsin heko Qesed ew rêkeftina hanê bi temamî dûrî sînor ket 30 kîlometr wê Tirkî me silametê de bihêlê yan musir e ille ew nav wê nav lêkirê ne mentîqakî amin mentîqe emnî ye wilo gotê mentîqe emnî ye mentîqe emnî ye ne mentîqe amîne ye mentîqe emnî ye îcar yanî rengekî nuh tê meydanê li vir ez bi qenaetê min Yanî çi bihaneyê ku hebin Tirkî ji xwe re îro jî îstîfade bike bes ya sereke nehêlandina hebûnekî Kurdî ku xwe ava bike siyasî ye. Dijê vê meselê ye. Belê. Baş e mamosta Mistefa tu dibêje ku heta weke niha razîbûn ango Amerîka û Rûsya razîbûn li ser operasyonê nedaye glopa kes pê nexistin ji bo Tirkiye. Di dawîn helwêsta Rûsya de Ez ê ji Rûsya dest pê bikim. Bije ew daxwazê ji Amerîk ji Tirkiye dike ku ji operasyona bejayî dûr bikeve. Gelo ev helwêst heta çi radeyekê rêgir e ji encamdana operasyona Tirkiye re û bi taybetî rewşa Rûsya di şer de ye li gel Ukrayna û Tirkiye bi nerîna te rewşa Rûsya îstiglal dike yan ne wekû fişar karta fişarê bi kar têne ya vê êrîşê yan ne? Helwêsta Rûsî di vir de rêgirîker e ji operasyona Tirkiye re yan ne? Bi qenaetê min tu rûs taliya talê mecbûr bibe wê îcazeyê bide tirkan. Ji ber berjewendiyê wê îro wa dixwaze tirkan yanî neke aloziyake, neke wed'ekî ku îcar helwesta wê piçekî dijê rûsan yanî bê meydanê. Rûs ne bi hacetî vê ne, naxwazin wilo bibe. Tirk rûs dixwaze ji Tirkiyê îstîfade bike. Bihêlne ji xwe re dost di mewzûê Ukrayna û gelek mewazî'ê dî jî hene. Lê ez yanî gor nizam agahîk doh derket ez nizam çiqa rast e yan ne rast e ino civînek çêbûye navbênê PYD û yanî ew mecmûatê wan bi Rûsan re Rûsan xwestê peyleqa pêncan ya ku di bin îşrafa Rûsan de wan li hev siwar kirê. Dixwazin wê wînin ber sînor. Ez nizam rast e ne rast e. Meselen agahiyekî dîn heye eno ji Orfa hetanî Eyntab û Kilis û ew menatiq yanî yanî bakurê Kobanê hetanî aliyê Şehba. Ew alî yanî eno medaris û tişt ji îtibarê sibê ve bêne girtin. Yanî xuya ye yanî Tirkî yan îcazak ji Rûsa birêye. Ez ne bawer im Emrîkî niha bidin ji ber Emrîkî li Rojava ne yanî muxetetê wan plana wan hinkî li hev dikeve xera dibe. Berjewendiyên Emrîka nîne niha bide Emrîkî ji xwe Emrîkiyan qebûl kiriye bi ji ezman û tiştê wilo topbaran û bombebaran tiştê wilo çêbibin ji xwe Emrîka qebûl kiriye va bes zêdetirî wê Emrîkî Êrîşekî bejayî çê bibe bawerê min ti mesleha Amerîkê tê re nîne niha wilo qebûl bike lê feqet a Rûsa heye. Li vê dirê helwêsta Amerîkî dibêje her êrîşeke bejayî were encamdan bi bê hemahengî li gel me wê bandorê li erkê Amerîka bike di rûbirûbûna DAIŞ'ê de yanî ev hemû êrîşa asmanî hate kirin êrîşeke bejayî eger kiriye ku Mezlûm Kobanê bi xwe jî Vê çendê dibêje êrîş eger kiriye û Tirkiye rij der ser encamdanê. Yanî Amerîka bi vê êrîşê çi bi vê helwêstê çi ji Qesede re dibêje, çi ji xelkê deverê re dibêje, çi ji Tirkiye re dibêje gelo derbas bin pêwîst ne yanî nango Amerîka ne razî ye li ser encamdana êrîşa bejayî. Şirove çi ye ji helwêsta Amerîkî re? Niha Tirkî dibêje mentiqa emnî ye ji Kobanê heya Dêrîkê. Bes Rûs û Emrîkî ne wa dibêjin. Bi qenaetê min Emrîkî taliya talê ji bo ku yanî ji bo xwe razî bike, ji bo wan jî razî bike bawer im yanî alê Kobanê û Şehba û Minbic û ew aliyana mumkîn e, mumkîn e ez bêjim Êrîşekî bejayî lê çê bibe ne qenaetê min e heku wekî dîn yanî li mentiqa Cezîrê jî wê tişkî wa çê bibe. Yanî tiştê ku Mezlûm Kobanî dibêje wek enî didê xuyakirin ino ew êrîşa bejayî kê ile çê be. Li vir yanî ez me hîn nedîtê yanî wek ku em muraqeba wez'e dikin me nedîtê ku Amerîkana ew îcaze daye. Feqet ez bêjim heku mecbûr bibin alî Kobanê û aliyê Minbic û Şehba li wan aliyan mumkîn e çêbe li derê dî belkî çê nebe. Fe zanî yanî mesalihê van dewletê mezin Amerîkayê, Rûsya yanî Tirkî xwe dixe mîzana yanî mewqeyê xwe yê jeosiyasî, jeopolîtîk jê îstîfade dike û dixwaze. Wed'ekî nuh bixuliqîne Rojavayê Kurdistanê ku wed'ê Kurdî yanî xerabtir lê were. Kurd şerpeze bibin, çola kevin, îmkaniya avakirinekî nuh zehmetî û derengî heko yek bixwaze çêke bibe. Tirkiye ez dibêjim heko heko yanî li pêş wêne feqet meselê pkk û PYD û ev tişta ye. Ez dibêjim wê berî gotiba Em helek siyasî hezarî li ji parçeyê xwe yê bakur re çê dikin û em ne dijê Kurdan in bes mewzû ne ev e ne wa tê gotin. Tiştê ku çê tê gotin têkçûna wed'ê Kurdî kam e. Mustafa Cuma endamê Polîtberiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bî gelek spas. Gotarek.